Daxuyaniya Meclisa Sûriya Demokratîk derbarê rêketina di navbera Fermandar Mezlûm Ebdî û Serok Ehmed Şer'a de jî hat. Mesede dibêje di demeke dîrokî ya Sûriyê de û bi hesteke niştimanî peymanek di navbera Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî û Serok Ehmed Şer'a yê qonaxa veguhêz de hatiye îmzekirin ku gaveke bingehîn ber bi avakirina Sûriyeyeke nû ve ye, dewleteke demokratîk a pirçandî ku rêzê li mafên hemû pêkhateyên xwe digire û li ser destûrekê ku nîşana îradeya Sûriyan e ava dibe û dibe bingeha komareke modern ku li gorî xwezî û goriyên gelê Sûriyê ye. Mesede dibêje ev peyman nîşan dide ku pêwîstiya lezgîn bi qonaxekê heye ku li ser hevbeşiya niştimanî, nasîna dualî û edaleta siyasî ava bûye. Li cihê ku hemû Sûrî xwediyê mafê diyarkirina çarenivîsa xwe bin bi rêya beşdariyeke siyasî ya rastîn ku wekheviyê, rûmeta mirovî û azadiyên bingehîn misoger dike. Em li Meclisa Sûriya Demokratîk vê peymanê wekî gaveke ber bi çareseriya siyasî ve pîroz dikin dibêjin ku serkeftina vê girêdayî piştrastbûna hemû aliyan e ji bo Guherîneke rastîn û xebat ji bo avakirina dewleteke demokratîk a nûjen ku rêzê li îradeya gelê xwe digire, xwestên wê pêk tîne û dibe beşek ji çanda azad ku baweriyê bi dadperwî û mafê mirovan ve tîne. Sûriye ji bo hemû Sûriyan e, dewleteke demokratîk a pirçandî û nenavendî ku li gorî goriyên gelê xwe ye û cihê xwe ye şaristanî û mirovî di nav neteweyan de digire. Fermandarê Giştî yê Hesedê Mezlûm Ebdî jî di postekê de li ser tora civakî ya X ragihand, Em vê rêketinê weke derfeteke rasteqîne dibînin ji bo avakirina Sûriyeyeke nû. Mezlûm Ebdî amaje bi vê yekê kiriye ku di vê qonaxa hestiyar de kar dikin ta ku qonaxa veguhêz nîşanderê daxwaza gel be û li ser dadwerî û aramiyê be. Di beşeke din ya peyama xwe de Mezlûm Ebdî dibêje, Em pêbend in bi avakirina paşerojeke çêtir ku mafên hemû Sûriyan misoger bike û xwestekên wan di aşîtiyê de pêk bîne. Herwiha Hevseroka Rêveberiya Peywendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed jî ragihand ku rêketina di navbera Hesedê û Rêveberiya Veguhêz ya Sûriyê di çarçoveya wan bûyerên êşdar de ye ku xelkê me li berava Sûriyê tê de derbas dibin, ev jî gavek e ji bo rawestandina wan bûyeran û rawestandina hemû operasyonên leşkerî li ser axa Sûriyê. Îlham Ehmed dibêje, Em hîvîdar in ku ev rêketin rêvekereke aştiyaneya neteweyî be, bibe rêbazeke dadweriya demkî ya rasteqîne ku Kurd û hemû pêkhateyên din di pêvajoya siyasî ya Sûriyê de beşdar bin û bibe rêyek ji bo vegera koçberan. Hêza Sûriyê girêdayî ye bi şiyan û şarezatiya kur û keçên wê. Herwiha berpirsê ragihandina Hesedê Ferhad Şamî jî li ser vê rêketinê ragihand ku rêketineke destpêkî ye bi navbênkariya Amerîka hatiye kirin. Amerîka aliyekî girîng ê vê rêketinê ye. Ew agehiyên ku behsa hatina hêza Şamê dikin rast nînin. Dibe ku hêzên Şamê li ser sînor werine belavkirin. Encumena Hevbeş dê dosya zîndanan çareser bike. Yek ji komîteyên Rêveberiya Xweser dê karûbarên wan kesên ku bi kurdî xwendine çareser bike. Tu guhertin di dosya DAIŞ'ê de nîne, ew dosye wê di destê Hesedê de bimîne. Armanca sereke ya wan rawestandina şer û vegera koçberên Efrîn, Serê Kanî û Girê Spî ye ji bo malên wan û rawestandina guherîna demografîk e. Urdun jî pêşwaziya peyama peymana tevlîbûna Hesedê di saziyên Komara Sûriyê de dike. Wezareta Karên Derve ya Urdunê pêşwaziya peymana ku hate ragihandin kir. Derbarê tevlîbûna Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê di nav saziyên Sûriyê de û ev gav wekî gaveke girîng dinirxîne ber bi avakirina Sûriyê ve ku li ser bingehên yekîtî û serweriya wê misoger dikin û ji terorê rizgar dikin, mafên hemû beşên gelê Sûriyê ya bira diparêze. Berdevkê fermiyê Wezareta Derve ya Urdunê Doktor Sofyan El Qudat piştgiriya Urdunê ji bo Sûriyê û amadekariya wê ya ji bo pêşkêşkirina her tiştê ku dikare bike ji bo piştgirî û alîkariya gelê Sûriyê piştrast kir ta ku qonaxa veguhêz. derbas bike ku ev dixwaze ew bibe bingehake dîrokî ji bo avakirina Sûriyeke azad, aram û xwedî serwer ji riya pêvajoyeke sûrî-sûrî ku tê de beşên curbecur yên gelê Sûriyê beşdar dibin û hemû mafên wan diparêze û ji alozî, fitne û pevçûnan diparêze. Erebistana Siûdî jî pêşwazî ji daxuyaniya Rêveberiya Sûriyê ya derbarê îmzakirina rêketinê kir ji bo tevlîkirina hemû saziyên sivîl û leşkerî yên girêdayî bi Rêveberiya Xweser di çarçoveya dewleta Sûriyê de û pesna hewlên Şamê yên ji bo parastina aştiya navxweyî de. Wezareta Derve ya Erebistana Siûdî di daxuyaniyekê de dibêje, Erebistan pêşwaziyê ji îmzekirina rêketinê dike ku li ser tevlîkirina hemû saziyên sivîl û leşkerî yên Bakurê Rojhilatê Sûriyê di nav saziyên dewleta Sûriyê de ye. Di daxuyaniyê de Siûdiye piştgiriya xwe ya temam ji bo yekîtiya Sûriyê, serweriya wê û parastina axa wê dubare dike. Wezareta Derve ya Qeterê jî dibêje ku dewleta Qeterê pêşwaziya tevlîkirina Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, di nav saziyên Komara Erebî ya Sûriyê de dike. Wezareta Derve ya Qeterê di daxuyaniyekê de dibêje, Ev gaveke girîng e ji bo aşîtiya sivîl, pêşvebirina ewlehî û aramiyê û avakirina dewleta sazî û yasayê. Wezaret destnîşan dike ku ji bo rewş xweşguzeranî û aramî çêbibe, pêwîst e çek di destê artêşekê de be ku nûneratiya hemû pêkhateyên Sûriyê dike. Pêwîst e ji parastina serwerî, yekparçetiya axa welêt û serxwebûna Sûriyê piştrast bin. Wezareta Derve ya Qeterê di daxuyaniya xwe de piştgiriya temama xwe jî ji bo serweriya Sûriyê û daxwaza gelê wê ji bo azadî, pêşveçûn û xweşguzeraniyê dubare dike. Herweha Serokê Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê Bafil Talebanî jî di peyamekê de dibêje ku bi germî pêşwaziyê ji rêketina Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer dikim. Ev yek gaveke girîng û erênî ye ji bo xurtkirina jiyan û xebata hevpar di Sûriyeya nû de. Ev yek rêya herî rast e ku aramiya siyasî û ewlekariyê bi xwe re tîne û me ji destpêkê ve daxwaza vê yekê dikir û em ji bo vê dixebitîn. Ev gava ku mafê gelê me li Rojava û hemû pêkhateyan diparêze, em hêvî dikin bibe destpêkeke nû ji bo avakirina welatekî demokratîk û li ser daxwaza gel ku destûr bingeha xebat û hevpariyê be. Weke her tim em ê piştwaniya birayê birêz Mezlûm Ebdî ji bo bicîkirina aşîtî û aramiyê li navçê bikin. Hişyar Zêbarî endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistanê jî ragihand, rêketina dîrokiya seretayî ya di navbera Serokê Qonaxa Veguheza Sûriyê Ehmed Şer û Mezlûm Ebdî fermandarê Hesedê li Şamê gaveke girîng e ji bo beşdariya di proseya diyarkirina paşeroja Sûriyê de. Hesede dê bimîne û hêdî hêdî tevlî bibe herweha mana Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê di riya danistandinan û komîteyên hevbeş de bûye rastiyek. Selahedîn Behaedîn Emîndarê Giştî yê Yekgirtiya Îslamî ya Kurdistanê jî pêşwazî ji rêketina navbera Ehmed Şer û Mezlûm Ebdî kir û ragihand, Hevdîtin û rêketina birêzan Ehmed Şer û Mezlûm Ebdî li ser çendîn xalên girîng bo her du aliyan karekî girîng e di dem û naveroka xwe de. Bi taybetî ev rêketin piştî şerekî xwînavî de hat ku encama pevçûnên dewlet û çekdarên paşmayên rejîmê bû û derî li ser egera derketina alozî û şerê pêkhateyan de vekir. Ji ber vê yekê herdem xêr di şer de nîne. Maseya gotûbêjan çareserî ye ku û çareseriyê jî bi xwe re tîne. Di vir de hevdîtin û rêketina navbera dewlet û Hesedê de rêkeke rast e. Bi hêviya berdewamî û zelalkirina zimanê gotûbêj û aştiyê. Serkeftî be xebata bo dabînkirina maf û bi hevrajiyana tevayiya pêkhateyan li Sûriyeya nû.